Gel biçer devam et sen ben. Devam. Çünkü Domuşun yemeği geliyor. Bunu alma doğru. Alo. Bu kez ne yapayım? Müsaade etme. Wala pîvaz yanî tedî alverek hey bi xwe da reyê. Dirna salna başin jî û sala îsal jî kok tuney me ji payîzî de ajotiye û heta ji wê wextê heya ana de em av didin av jî tedî bi ceyranê giş maliyete û toxim jî ana bihayê toxim kîloyê bi 7-8 milyona me wê wextê kirî de îlaca wî yê me du sê derba jî emele berra dayî emela jî top kirî yomiya emela en azdan nêrde baxasan 700 yanî dora milyarkê wan heqê li emela derre serê emelakî û werhasil yanî wal erdê ma nehat firotin em ana rakin bifiroşin jî têxin torba heqê îşçiya dernaxîn heqê îşçiya dernaxîn me hesiban maliyeta ana em top bikin 3 milyon û nîv li serê kîlê çêdibe kîlo jî ana em dipirsin dibe 3 milyona 2 milyona awanî yanî heqê xwe dernaxîn ana û xwedê wa nav erde ma û hêja em vêya dixwazin kî yetkîlî ê yanî kanibe ji me re bibe yardımcî û vî derdê me derman bike û ji me re çarakê bibîne em dixwazin yetkîliyak ji me re xwedî derkeve. Wala erd aviya ma ana vêya nav de 60 dolim îcarê dola me gişî jî dola me giş yanî bilga me vê bilga nam tê de yaşamî bimbarekê yê elwendiyê yê mêşîtkê yê meleliya jor meleliya jêr vana giş hema me pirî wî di nav erda de me yanî tektûka hinkî wext çêkirine firotinin ew jî em sewal dikin dîsa dibê heqê xwe ew jî derin. Pirê wan li erdê manê yanî yanî yek du daka nav re firotin ew jî ne tu çîkî ew ê bi zirarê. Ê zirar pir çê wî mesela ma toximê wî ez net olarak nizanim me bi hefta kirî bi heft û heft û nîv wala tişkî were ana baş nayê bîra min. De îja îlaca wî di heqê emelayê me tu sê derba emele îşî berdanê giha wî top kirina eşêfa wî kirinin. De îja net olarak ez ana çîkê nizanim yanî epey zirar heye. En azından 5-6 milyarî zirara me çêdibe. Zaten wanî be wanî dewam bike me dev jê berdin yanî. Hakikaten me dev jê berdin yanî. Ma nav erde ma ma me erde heşt ma me wekî din tew em îdim em ne diçînin û ew wer bimînin. Yani çiftçiliği giş wer bûyî ne vîra tenê jî. Em çi dajon were pembo were yê garis were yê genim were yê vê maliyeta tedî wî biha û çika wî tune ye. Wala pîvaz me çandiyê û me zehmetek pir xwariyê way giş li erdê yê zata way belî giş ber çavayê jî yanî taba me boş e pere nake heqê îşçiya em top ke heqê îşçiya dernaxe 100 tonek heyî êvêya giş boş çû yanî giş ewa di erdê de wa giş xera dibe nayê topkirin jî tu heqê tu îşçiya berdê heqê îşçiya dernaxe. Heqê avê yê, heqê cêranê yê, heqê toxim e, gubrê yê, yê yanî îşçiliq e boş. Yani tabek boş a. Yani em ana bifiroşin dibe 3 milyon. Ê 3 milyon heqên îşçiya dernaxe gerek em bi perê îşçiya bide jî gerek em ji bîrka xwe bide. Yani pîvaz dernaxe 3 milyona de. Wala mesem pir hesab neke yanî pir e, pir zêde yê. Yani kîla pîvaza toximê wî bi 6 milyona yê. Yani pîvaz tenê toximê tenê dora 200-250 milyar. Yani xêndî mesrefa wekî de, xêndî çilxa wî, eşêvkirina wî. Yani. Pir zirara ma tibê. Xweziya me ne em zirar bikin ne ew zirar bikin yanî fiyetkî xweş bire lêkinê. Yanî giş wa erdê dar boş dar hem taba me boş dar e hem em zirar dikin yanî pir em zirar nekin. Qene taba me deymîş bike kî em tabê dixwe.